بینەرێن هێجا دەماوە خۆش بە کێف خۆشم جارەکە دی لەگەڵوە بم بۆ پێشکەشکردنا بەشەکە دی ji pirtûka xwe ya binavê Melayê Cizîrî Şêxê Aşiqan e. Vê carê Nasîn ang û marîfet. Nasîn çi ye? Nasîn ew e ku tu Xwedayê rasteqîn bi nav û rengdêrê wî binase û bi rastî têkiliyê pêre bike û reweştên pak li nik te peyda bibin. Di vir de pirsyar ew e, gelo mirov di rêya aqilê xwe yan bi rêya dil digihêje nasînê. Sofî dibêjin ku kesê bixwaze di rêya felsefê û aqil bigihêje nasînê, gelekî zehmet e ku bigihêje nasînê. Ji ber ku Xwedê bi evîndariyê tê naskirin û cihê evînê dil e. Lewra Cizîrî dibêje çi heddê eqle qiyasî te girt, ev e birhan ku tu bêbirhanî. Ti şiyanê aqil nînin ku karibe bi pîvanên xwe hebûna te tekez bike. Ev delîl e û delîlê wî nînin. Aqil ti carî nagihê gewherên nasînê, lê belê dil dikare bigihêje nasînê, ji ber ku dil sînoran nas nake û digihêje her derê. Ji ber ku Xwedê perde di navbera mirov û xwe de danîne, lewra mirov matmayî dimîne û kesê ku pişta xwe bi aqilê xwe xurt bike, gelek caran şaş diçe û aqil tenê têra mirovan bo rêka rast û durist nake. Lewra Melayê Cizîrî dibêje meعنayê eşqê bêm çi ye, lew min bi çeşmê dil diye eksa cemalek safiya lamî di mirata xwe de. Wateya eşqê bo te bêjim bêçî ye, ji ber ku min ew bi çavê dil diye û ciwaniya Xwedê ser neynika dilê min diyar bû. Ji ber ku sofî koletiya Xwedê bi evînê dikin û bi evînê Xwedê nas dikin, lewra guh nadin zanînê û dibêjin mirov bi rêkên zanistî nikare bigihêje nasînê û aqil nikare bigihêje gewherê nasînê û Xweda bi aqil nayê naskirin û ew perde ku di navbera xwe û mirovan de danîye di rêya dil de tên hilanîn, lewra dibêje remzên nicûm û heyetê eqilê mucerred naretê bê nûrê ilmê wehdetê ew ma di şirk û şubhe de. Aqil bi tena xwe nikare nihêniyên stêrka û çerxa felekê binase, eger dîrêja zanîna yekîniya tarîfiya wî ronîdar neke, wê her di gumanê de be û eger sofî gihîşt gewherê nasînê, wê demê navê wî dibe nasvan û di pêre dibe welî. Xatirê we ta demek dî em hevdû bimînin di xêr û xweşiyê de.